Digel wan gorankariyên bi ser bazarê giştî de hatî ku bazar bi roj hatiye veguhastin bo şev, bazarê kirîn û firotina otombêlan jî bi heman şêwe lê hatiye û bi şev pitir germ û goriyê bi xwe ve bîntin. Lê wek kesên bi karên kirîn û firotina otombêlan re bindine diyar kirin ku bi tenê qelebalix e û kirîn û firotin zoriya kêm e. Bi roj nîne. Bi şevê em hemî tên vêrê. Me di cawekî dîtê berê xwe dê meselen alem ji qesd tê tê. Alem bê rojî ye, bi şevê dinya hîn e. Alem tê di vêrê. Bes wekî dê qerebalixa wan a em nabînin çi bazarê tosa meselen bên kirin nit meraza de. Îca ev qerebalixa jî hejik bes ema çûn û hatin ew ne zêdetir. Bazarê siyara jek vê gavê halê hazir siyara erzan e çit. Siyara meselen 2009, 10, 11, 12 li hidî defterekê 110, 15, 20 ew sîkayê xweştir e. Bin defterê de sîkayê xweştir e. Rêja firotin û kirîna trompêlan ez dibêjim 20 sedê ye. Yanî 80 sedê xelkê me hema tê tevêrê tenê demborandin ez wisa dibînim. Kirîn û firotina hey li vî bazarî yan bi qist e yan bi deyn û mawe ye. Wek bazirgan û kesên kirîn û firotina otombêlan re dibin bo me berçav dikin ku vê çendê ziyanên darayî bi wan xistîne û kujmekê zor yê diravê wan di vî bazarî de pedir çûye. Xwedê geleka geleka ziyanêt mezinê vê ketîn. Hindeka îhtîmal e sih 40 deftera jî em ê pê hesayîn, 50 deftera em ê pê hesayîn xelkekê parê û dayê xwarî. Ê dayîn bi derên bi qistayê dayîn ew para teb'anê çûyî lê nezivirandine ve. Hikûmet jî ne harîkarê tacîrê ye, ne harîkarê xwedanê me'redê ye. Ziddê wî ye. Yanî heç ku bêjit ez ê tecîa xelkekê kim ev ê namaz bît ku va vê seyarê bikir ti bi qist bi deyn û parê eda nekit. Bayeşarî hêdî newêrin vî bazarî bikin. Yanî hêdî kesek parê bayeşarî naditê. Bawer bike me gelek seyareyê dayîn qist yanî pênc heyva carekê qistê me nadin me. Qeyrana darayî karîgeriyeke mezin kiriye li ser bazarê kirîn û firotina otombêlan. Bara bi tira hewlatiyan jî diravê heyî jî dayne bi otombêl. Bi rêjeka zor û ji wan hez dikin careka dî otombêla xwe bikine dirav. Lê bazar ne ew bazar e û ew kesên jiyana wan jî li ser vî bazarî hêdî hêdî seh dikine karekê dî ku jiyana xwe pê dabîn bikin. Çunke ew diravê heyîn jî di vî bazarî de ji dest dayne. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.